Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu we selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêş, rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Ji sûretê Enkebût ayet 46 û berdewama wê înşallah Rabbê alemê izn û destûrê bidê em ê mana wê bêjin şîroveya wê bi zimanê Kurdî. Bismillahirrahmanirrahim ve la tucadilu ehlel kitabî Bi ehlul kitaba ra vayê xwedî kîtab yanî go fillah û yehûdî bi wana re mucadeleyê nekin îlla billetî hiye ehsen mucadele herî xweşik û spehî bi wan re mucadele bikin. Dawa wa bikin bal îbadetkirina ji Allah Teala tenê re bi ayet û delîlên eşkera dawa wa bikine bal îmanê va. Îllellezîne zalemû minhum, îlla wan ehlul kîtabê ku zulmê bikin, bi we re herbê bikin û cizyê nedin we, ha bi wana re hûn ê herbê bikin. Yê ku bi we re herbê nekin, hûn jî bi wan re herbê nekin. Hûn ê xweşik û delal û spehî, hûn ê ayeta û delîlên eşkere hûn ê ji wan re bêjin. Lê wextê ku bi we re mucadele kirin, Bi we re herb kirin û cizye nedane we, hingî hûn ê bi herbê şûr, bi sîlahê hûn ê bi we re mucadelê bikin, ya heya misliman bibin yan jî cizya xwe bidin. Gava cizya xwe bidin û misliman nebin jî me ne tijwa ye. Û weqûlû û bibêjin ji wan fileh û yehûdiya re, yê ku îqrar bike cizyê bidê we, ji wan re bêjin, Amenna, bê me îman aniya, bi lezî bi wê kîtaba ku unzîle îleyna, ew kîtaba ku ji me re hatiye nazilkirin ku Quran e, me îman bi wê jî aniya. We unzîle îleykum û wê kîtaba ku ji we re jî hatî, yanî Tewrat û Încîla ku ji we re hatiye, me îman bi wê jî heye. Ê me em îmanê tênin bi hemû kîtabê Allah Teala. Bi hemû pêxemberan îmanê tênin. Em tu ferq û cudatiyê la nuferriqu beyne ehedin min rusulih. Em tu ferq û cudatiyê naxin navbera yek resûl û yek kîtabê de. We îlahuna we îlahukum wahîd. Îlahê me û îlahê we yekî bi tenê ye ku Allah a. Werin Allah tenê bikine îlahê xwe. Çima ji xeyrî Allah hûn alimê xwe, keşayê xwe, pitrikê xwe, Îsayê kurê Meryemê hûn dikine îlah ji xwe re hûn îbadet ji wan re dikin? We nehnu lehu muslîmûn Em jê re teslîm in. We nehnu lehu muslîmûn Û em ji wî îlahî re, ji wî Allahî re em e teslîm in. Ve kezalike enzelne ileykel kitabe Ya Muhammed ha bi wî şiklî eynî weha me kîtab ji te re jî şiyandiya. Bê çawa ji wa ehlul kîtaba re ji va fileh û yehûdiya re me Tewrat şiyandibû me Încîl şiyandibû eynî wilo me ji te re jî ev Quran ev kîtab me şiyand. Yanî Încîl jî kîtaba Allah Teala ye ji Îsa pêxember re şiyandiya. Tewrat jî kîtaba Allah Teala ye ji Mûsa pêxember re şiyandiya. Mana wê ne ev e ku yanî heta qiyametê jî êdî ê ku li pey Încîlê bin, li pey Tewratê bin ew li ser heqiyê ne. Na, mana wê ne ew e. Piştî Tewratê re ku Încîl hat, êdî hukmê Tewratê betal bû, divê ku li pey şopa Încîlê herin. Golpey Încîlê herin ew li ser hîdayetê ne. Piştî Încîlê re ku Quran hat dibê ku êdî li pey şopa Quranê herin. Evê Quranê êdî kîtabê beriya xwe Tewrat û Încîl û Zebûr betal kir. Got bê na wela em ê dîsa li dûv Încîlê bin ew li ser dalaletê ne. Kîtaba dawiyê bê kîjan a dibê ku îman û baweriyê bi wê bênin. Û em ê bawer bikin dîsa ku Allah Teala Încîl, Tewrat şiyandiya lê hukmê wa betal bûye. Fellezîne ateynahumul kîtab Awanê ku me kîtab daye wan, ê ku me Tewrat daye wa. Wek Abdullahê kurê Selam ew jî alimekî Yehûdiya bû. Yu'mînûne bîhî Îmanê bi vê Quranê tênin. Hinek ji van Yehûdiya qismekî ji wan îman anî. Lê we min haûlayî û ji van kafirê Mekkeyê jî men yu'mînû bîhî hinek îmanê bi vê Quranê tênin. We ma yechadu bi ayatîne îllel kafîrûn Ji kafira pê ve kes ayetê me red nake înkar nake. Yanî hinek ji van alimê Yehûdiya îman bi vê Quranê anîn. Kafirê Mekkehê, muşrikê Mekkehê jî qismekî jê îman bi vê Quranê anîn. Lê belê ji kafira pê ve kes ayetê me red nake, ayetê me înkar nake. Naxwe yê ku ayetê me yanî vê Quranê red bikin, înkar bikin ew kafir in. Kafir mana wê çi ye? Ê ku qebûl nake, qebûl. Mana kefera yanî enkera. Kefera yanî enkera, înkar kir, yanî qebûl nekir. Tu vê tiştê qebûl dikî yan qebûl nakî? Dibê erê ez qebûl dikim. Ava bû îman. Dibê na wala ez qebûl nakim. Ava bû kafir. Tamam. Wa ma kunte tetlu min qeblihi min kitabin Ya Muhammed beriya vê Quranê Te ti kîtab te nedixwendin, te nizanîbû kîtaba bixwînî. Mezê Muhammed aleyhîsselatu wesselam ummî bû, ummî. Yanî nexwendevan û nenivîsker bû. Nizanîbû binivîsênê û nizanîbû bixwînê. Wela texuttuhu biyemînîke. Te bi destê xwe rastê, te bi destê xwe nizanîbû binivîsênê. Erê. Beriya ku Quran werê, Pêxember aleyhîsselatu wesselam ti kîtabek nexwendiya û ti tiştek nenivîsandiya. Îzen lertabel mubtîlûn Heger tî xwendevan û nenivî tî xwendevan û nivîsker bana, yanî ku te zanîbane bixwênê, te zanîbane binivîsênê, le irtabel mubtîlûn Ev ê ku Quranê betal dikin, yanî van Yehûdiya wê ketibane şek û şubhê de wê gotibane wela Muhammed ev kîtab çêkiriye. Bel huwa ev Qurana ku tu pê hatiya ev ne te nivîsandiye, ne te gotiya, ayatun beyînatun avane ayetine eşkere ne fî sudûrillezîne ûtil ilma di dilê wayê ku xwedî ilm in yanî ê ku mu'min in. Avane hinek ayetê eşkere ne di dilê wa de, di singê wa de evan muslimana hifz dikin, ezbere dikin. Wa ma yechhedu bi ayatîna illa zalîmûn. Ji zalima pê ve kes ayetê me red nake, înkar nake. Ava di vê ayetê de û ya beriya vê, got ji kafira pê ve kes ayetê me red û înkar nakin û got ji zalima pê ve kes ayetê me red û înkar nakin. Naxwe yê got ayetê Allah Teala yanî vê kîtabê vê Quranê red bike, înkar bike hem kafir a hem zalim a. Ê zalim ê kafir van ayeta va Qurana înkar dikin. Weqalû van kafirê Mekkehê gotin, Lewla unzîle aleyhî ayetun min rabbîhî Çima mucîzeyek, ayetek weka ayet û mucîzeyê va pêxemberê berê çima ji Muhammed re jî nehatiye? Mesela ji va pêxemberê berê re Allah Teala hinek mucîzeyê taybet şiyandibûn. Mesela Mûsa pêxember kopalê xwe tavê dibû mar. Destê xwe dikira paşila xwe de û derdixist dibû weke heyvê şewq dida. Îsa pêxember bi izna Allah Teala mirî sax dikirin. Ê bi kor, ê kor bi çav dikir, ê le, lal û ker şîfa dikirin. Sifrekek ji azmana xwest Allah Teala ji azmana sifreke xwarinê ji wî û hevalê wî re, hewariyê wî re şiyand. Salih pêxember Allah Teala mucîza wî devehek ji latê, ji wê tehtê, ji wî kevirî devehek aviz. derxist. Got ka bila mucîzeke wilo ji Muhammed re jî were. Vêga mucîza Muhammed ya aleyhissalatu vesselam mucîzê wî wilo nebûn. Mucîza wî Quran a. Kafirê Mekkeyê digot heke bira tu pêxember î. Digot de ka naxwe va çiyayê derdora Mekkeyê ser me rake, bila ev bajarê Mekkeyê jî bibe weke deşta Şamê wilo rast bibe deşt û bila weke welatê Şamê çem û robar û bax û bexçe hebin. Û ma çima mucîza mucîzê halo ji Muhammed re nayên? Qul, ya Muhammed ji wan re bêje, Innemel ayatu indallahi, ayet û mucîze li cem Allah Teala ne. Yanî ayet di destê wî de ne, ne di destê min de ne. Yanî we çi mucîze xwesta nikarim ji we re bênim. Bê Allah Teala çi mucîza bişênê ew e. Xilas. Ve innema ene nezîrun mubîn, Ez ji we re hişyarvanekî eşkere me, ez we hişyar dikim, ez we ditirsênim ji ezabê cehennemê. Ê ku bêemriya min bike, îmanê bi min û pêxembertiya min û kîtaba ku ji min re hatî û îmanê bi Allah Teala newênê, li pêşiya wî agirê cehennemê heye. Ewelem yekfîhim, Ya Muhammed, ma qey ne besî wa ya? Ma ji wan re mucîze ne bes a? Got, Enna enzelna aleykel kîtab, got me ev kîtab, ev Quran, me ji wan re şiyandiya û yutla aleyhim, ji wan re têne xwendin. Ya ma ne besî wa ya? Heger hûn mucîze dixwazin, ev Quran mucîze bes a. Ev Quran mucîze bes e ji we re. Inne fî zalîke muheqeq di vê Quranê de le rehmeten di vê Quranê de rehm û we zîkra rehm heye û we'z û şîret hene lî qewmin yu'mînûne qewmekî ku îman û baweriyê bênê. Qewmekî ku îman û baweriyê bênê Di vê Quranê de hem rehm jî heye, wê bê sebebê ku Allah Teala rehmê li wan bike û wê bê sebebê îbret û şîreta. Qul tu bêje ya Muhammed ji wan re, Kefa billahî beynî we beynekum şehîden, ku Allah Teala bibe şahid navbera min û we de bes e. Her çiqa hûn pêxembertiya min qebûl nekin jî Allah Teala şahid e. Got ez pêxemberê wî me. Allah bes e got şahid bê. Ye'lemu ma fis-semawati wel-arz. Tiştê di asîmana de jî û tiştê erdê de jî dizanê. Wellezîne amenû bil-batilî we keferû billahî. Awanê ku îman bi tiştê batil anîne. Yanî îmanê ji xeyrî Allah bi hinek îlahê sixte tênin. Îlah ne sixta însan ne weke xwe dikine îlahê xwe dikine Rebbê xwe îman û baweriyê bi wa tênin. Mezê îmanê tênin. Mezê ti kesî bê îman nîne. Însanê dinyayê hemû jî îmanê tênin. Îmana wa yan bi Allah Teala heye yan îmana wa bi batilî heye. Mezê Allah Teala dibê awanê ku îmanê bi batil tênin, tişta batil îmanê tênin. Wayê ku ji xeyrî Allah ji wa re îbadet tê kirin wan îlahê sixte wa taxût a. Û we keferû billahî îmanê bi batilî tênin weke layîqliqê û demokrasî û komunîzmê, sosyalîzmê, filahtiyê, yehûdîtiyê, êzîdîtiyê, mecûsîtiyê van dînê ku însana ji xwe re çêkiriya. Îmanê bi vana tênin û we keferû billahî û kafirê bi Allah Teala ne yanî Allah Teala qebûl nakin. Haûlaîke humul xasîrûn awana di xisarê de ne wa kufr ji xwe re kirî di bedêla îmanê de îman firotin kufr ji xwe re kirîn. Belê gelê temaşevana em ê berdewam bikin înşallah. Bi xêra xwe parve bikin û banê TikTokê bi xêra xwe teliya xwe li ekrana telefonê bidin. Bila xêra we bê. Teliya xwe lê din û banê Facebookê jî bi xêra xwe vê sayfa me biecibênin û bişopênin. Weyestacîlûneke bil'ezab Evan kafira ecela ezab li te dikin. Dibê de ka bila ew ezab werê, de bila werê, de bila werê. Ew ezabê ku tu wa pê ditirsênê ecela wî li te dikin. Dibê de bila werê, de bila werê henekê xwe dikin. Ka tu dibê ezab heye, em îmanê newênin wê ezab hebê, de bila werê. Dibê de ka bila werê. Êdî Allah Teala dibê avana ezab ji te dikin taleba wê leza wê li te dikin lê welewla ecelun musemma heger ne ji ecelekî wê wextekî wê ku me bi nav kirî wextekî wê diyar kirî heger ne ji wî bana lecaehumul ezab wê ezab ser wa de hatibana yanî me gotiye heta filan wextî em ezab naşênin ê heta ew wext ne wê nayê. Tu dibê de ka bila werî de bila werî de bila werî. Ê me niha nexwestiye go werê go zemanê wê hat wê werê. Go me negotibana filan wextiya me şênin a me yê niha bi ser we de şiyandibana. Lê me gotiya filan wextiya me şênin. Heta ew wext ne wê hûn çiqa bê bila werê û bila werê jî nayê. Weleyetiyennehum baxteten wehum la yeş'urun. Û ev ezab ji nîşka va. Bi derbekê de wê warê, wê bi ser wa de werê û heyja wa jî jê nîna. Yestacîlûneke bilezab. Avana leza ezab li te dikin bê de bila ezab werê, de bila werê. Lê we inne cehenneme lemuhîtetun bilkafirîn. Muheqeq cehennem Kafir hemû dorpêç kirine, muhît, yanî hawîrdorê kafira zetim kiriye. Kafir hemû dorpêç kirine, kirine nava xwe de. Lemuhîtetun bilkafirîne. Yewme yexşahumul ezabu min fewqihim we min tehtî erculihim. Roja ku ezab wê bi ser wa de were, ji jorî wa ve û ji bin wa va. Yanî ser û bin, ser wa û bin wa hemû ezab. Yanî wê di ezab de noq bibin, ser wa û bin wa, wê ezab ser wa de bigirê ji bin lingê wa va. We yeqûlû. Evan melaîket û zebaniyê cehnemê de wê bêjin, wê ji wa kafira re bêjin, Zûqû ma kuntum ta'melûn. Ew tişta ku we di dinyayê de ew kufriya ku we dikir de êdî cezayê wê zewq bikin, de êdî tehm bikin. Zûqû ma kuntum ta'melûn. Ya îbadiyellezîne amenû, Ey ew ebdê min ê ku we îman û bawerî anîna. Înne erzî wasî'eh, Muheqeq erda min e fereh a, dinya fereh a. Nebê wela li vî welatî ez nikarim îbadet bikim. Erda min e fereh a, here devereke dî. Erda min e feraha. Fe iyaya fe'bidûnî, ji min tenê re îbadet bikin. Yanî ji qanûn û nîzam û şerîet û anayasa min tenê re, ji vê Quran û rêya Muhammed aleyhîsselatu weselam ku ji we re gotî ji wê re teslîm bibin. Ji Quran û sunnetê re teslîm bibin. Îbade ji min tenê re bikin. Qanûn û nîzamê însan ne weke xwe qebûl nekin li xwe. Îtaet û teslîmiyetê ji wan re nekin. Kullu nefsin zaiqetul mewt. Her nefsa ku heye hey wê mirinê tehm bike. Yanî netirsin. Nebê ku wela ez biya filan serok û mezinî nekim wê min bikujê ya û ji xwe tê bimirê. Kesek bê mirin na namênê, kes ji mirinê xilas nabê. Her nefsek wê bimirê, wê mirinê tehm bikê. Îro tu nemirê siba hey tê bimirê. Summe îleyna turceûn peyra vegera we li bal me ya hûn ê vegerin ber me. Wellezîne amenû we amilû's-salîhatî wanê ku îman anîne û emelê salih kirine. Lenubewwîennehum minel-cennetî ğurefen em ê di cennetê de koşkne, xanîne wilo, qesre, qesirne wilo em ê ji wan re hazir bikin ku tecrî min tehtîhel enhar ku di binê wan re çem diherikin û xalidîne fîha heta hetayê wê tê de bin. Nî'me ecrul amilîn Ucreta wayê ku emel kirine di dinyayê de emelê salih kirine ucreta wa çi ucreteke xweş û qenc a. Ku ew kî nin? Ellezîne seberû ew ê ku sebir kirine li ser Îslamê, sebir kirine li ser taetê Allah Teala û ala Rabbihim yetewekkelûn û xwe spartine Rabbê xwe, tewekkuliya xwe berdane ser Rabbê xwe yê Allah Teala. Ve ke'eyyin min dabbetin gelek dabbet yanî xwedî rih, heywanat hene la tehmîlu rizqeha ew bi xwe rizqê xwe nikarin hirgirin, nikarin rizqê xwe pêk bênin. Allahu yerzuquha ve iyyakum. Allah Teala rizqê wa heywana jî didê û rizqê we jî didê. Ve huves-semî'ul elîm. Allah Teala dibihîzê hemû tiştî û dizanê. Fêmû. Gelî temaşevana, gelo kafir ji bo çi kafir e? Yanî ji bo çi jê re tê gotin kafir? Ji kê re tê gotin kafir? Gelo kafir hebûna Allah Teala qebûl nakin loma ji wan re tê gotin kafir? Ê ku kafir in gelo hebûna Allah Teala hebûna wî bawer dikin qebûl dikin an na? Ez ji we dipirsim. Gelê temaşevanê ka cewabê bidin. Ê ku hebûna Allah Teala qebûl bike, jê re tê gotin kafir an na? Hebûna wî dibê Allah Teala heye. Hebûna Allah Teala qebûl dike. Gava hebûna Allah Teala qebûl bike, em karin jê re bê kafir an na? Kafir hebûna Allah Teala qebûl dikin an nakin? Yekî ku hebûna Allah Teala qebûl bike, bawer bike ku Allah Teala heye, wî erd û asman xuliqandiye, gelo em jê re karin bêjin kafir an na? Ez ji we dipirsim, gelî temaşevana cewab, bersiv, bersiva min bidin. Kafir ne ji ber ku hebûna Allah Teala qebûl nake loma dibe kafir. Hebûna Allah Teala qebûl bike jî welew dîsa jê re tê gotin kafir. Ji ber çi? Ji ber ku îlehtiya wî qebûl nake. Pêxemberekî wî, resûlekî wî qebûl nake. Kîtabeke wî qebûl nake. Neka em ê niha îdî mêzênin cewaba wî. Ya Muhammed Welein yanî wellahî lein wellahî eger got tu seeltehum hege tu ji va kafira bipirsê men xeleqes semawatî wel erz kê heb tebeqe ezman Û heb tebeqe erd xuliqandiya. Kê erd û esman xuliqandiye tu ji va kafira bipirsê. Ve sexxere şemse wel qemera Kî roj û heyvê ji we re musexxer dike, kiriye xizmeta we de rojê û heyvê dibê û tênê. Hege tu ji ba bipirsê ma kê erd û asîman xuliqandiya, kê roj û heyv kirine bin xizmeta we de dibê û tênê, leyeqûlunne Allah, wê bêjin Allah çêkiriya. Allah erd û asîman xuliqandiya. Allah roj û heyvê dibê û tênê. Mezê kafir hebûna Allah Teala qebûl dike û bawer dike ku wî erd û asîman xuliqandiya. Lê dîsa jî jê re tê gotin kafir. Kafir bawer dike ku Allah Teala heye. Kafir bawer dike ku wê roj û heyv çêkirine û kiriye xizmeta we de. Ew baranê dibarênê. Ew team û fêkî û dar û geya û dexlê û şînayiyê şîn dike. Vê dê bawer dike. Lê belê îlehtiya wî, qanûna wî, kîtaba wî yê dawiyê, pêxemberê wî yê dawiyê Muhammed aleyhîsselatu wesselam û Quranê qebûl nake, ayetê wî înkar dike, loma jê re tê gotin kafir û zalim. Ê naxwe wekî ku hûn dibê Allah Teala xuliqandiya, fe enna yufekûn. Naxwe ew berê xwe bi ku ve berê wa bi ku ve tê zîvirandin. Wekî ku hûn dibê Allah Teala erd û asîman çêkiriya, ê de naxwe berê xwe bidine wî, kîtaba wî, pêxemberê wî qebûl bikin. Şerîeta wî, îlehtiya wî qebûl bikin. Bêjin La îlahe îllallah Muhammedun Resûlullah. Ji Allah pê ve tu îlah nînin Muhammed Resûlê wî ya. Allahu yebsutur rizqa limen yeşa min ibadihi ve yeqdiru leh. Ji ebdê xwe Allah Teala kê bixwazê rizqê wî fereh dike û kê jî bixwazê rizqê wî teng dike. Yanî Allah Teala Kîjan ebdê xwe bixwazê rizqê wî wê fereh bike û kîjanî bixwazê wê rizqê wî teng bike. Ferehbûna rizq û tengbûna rizq di destê Allah Teala de ye. Filan kesî zengîn e, rizqê wî fereh e, bila qurre nebe, bila serxwe ve neçe, bila nebe wela bi zanebûna min e, jêhatîbûna min e, ez î şûm im, ez î zana me, şehreza me, aqilmend im filan. Yaw ne bi jêhatîbûna te ye. Heke tî zengîn î, heger îşê te liv diedilê, perê te zehf in, rizqê te yî ferah e, ew ne ji jêhatîbûna te ye. Ne ji şehrezabûna te ye. Ne ji aqilmendîtiya te û ji şûmîtiya te ye. Yaw Allah Teala wilo daye te. Û evê he jî feqîr e ne go î nezan e, ehmeq e, bêaqil e, ne bîrewer e. Na mesele ne ew e. Yaw gelekê tu dimêzênê aqilmend in lê a feqîr in. Û gelekê tu dimêzênê rebena hê kehrik û berxika ji hev nas nakin û halê wa mesele zengîn e. Kehrik û berxika ji hev nas nakin. Cew genim ji hev nas nakin. Û halê wa zengîn e. Ya Allah Teala bidê kê wê bidê nedê kê nadê xilas. Mesele ev a. Inna Allah bi kulli şeyin alim. Allah Teala bi hemû tiştî zanê. Yani kî Çawa hewce dike Allah Teala wilo ê hineka rizqê wa pare dike hineka teng dike wa welhasil. Dîse ya Muhammed Ve leîn seeltehum Wallahî eger tu ji va kafira bipirsê Men nezzele mîne semaî maen Kê ji ewra ji ezmana av ji were şiyandiya baran Ha ev ava gowindvexwin kê ev av şiyandiya? Û feehya bîhîl erza min ba'dî mewtîha, piştî mirina erdê, wî dî erd pê sax kiriye, ew erda mirî zip û ziwa, wî dî bi wê baranê îhya dike, sax dike, wan tov û û geyayê tê de şîn dike, wa kulîlka û wa geyaya, wa dar û wa dartewla, erdê pê sax dike. Piştî ku wan mirî bû, tu ji wan bipirsê ma kî vî tiştî dike? Leyeqûlunnallah, wê bê muheqeq Allah Teala vê baranê dişênê û Allah Teala vê erdê sax dike û şîn dike. Ê wekî ku hûn zanin ku Allah Teala baranê dibarênê, çima naxwe hûn îlahtiya wî qebûl nakin, pêxemberê wî û kîtaba wî hûn qebûl nakin? Ê Qul tu bêje Elhemdulîllahî, hemd ji Allah Teala tenê re ya, bel ekseruhum la ye'qîlûn, zehfê wana aqilê xwe naşixulênin. Yaw dibê wî erd û asman xuliqandiye, dibê ew baranê dibarênê û radibin êdî însan ne weke xwe dikine îlahê xwe. Allah Teala nakine îlahê xwe, hinek însanê weke xwe dikine îlah ji xwe re. Wa ma hazîl heyatu dunya, ev heyata dunyayê ne ti tiştek e îlla lehwun we le'ibun, ji xefletê û ji leyîstikê pê ve ne ti tişt e. Ev heyat û jiyana dinyayê xeflet e û lêştik e. Ve inne darel axîreh û muheqeq mala axiretê yanî cennet ha lehiyel heyewan lew kanû ye'lemûn heger zanibin heyat heyata axiretê ya, jiyan jiyana axiretê ya. Yanî ji axiretê re xebatê bikin. Zadê xwe ji axiretê re hazir bikin, got çi ye îman û emelê salih. Feîza rekîbû fil fulkî, wextê ku ev kafir li gemiyê siwar dibin, de'ewullaha, dua ji Allah tenê dikin. Gava kafir li gemiyê siwar dibin û gemiya wan li ber pêla diqulibê vî alî wî alî li ber pêla diçê. Ha hingî duayê xwe ji Allah tenê re dikin. Muxlisîne lehuddîn. Xalis dînê xwe ji Xwedê re dikin. Ji bi Allah re gazî û hewarê nakêne kesekî. Zanin ku di vê behrê de, nîvê vê behrê de ji wa pêlê behrê ancak Allah Teala wa xilas bike. Kesî dî nikare wa xilas bike. Ew firtone û bahoz û deprem gava hat ew ê kafir jî hewara xwe digihênê Allah Teala. Zanê ku ne Allah Teala wî xilas bike kes nikare wî xilas bike. Lê felemma neccahum ilel berrî wextê ku êdî Allah Teala wa xilas dike tênê bejê wa ji wê behrê bi selametî xilas kir anî bejê îza hum yuşrîkûn te dî dîse şirîk ji Allah re çêkirin. Heta ku di behrê de na gemiya wan li ber pêla weke deydikê weke dergûşê qulibê viyalî wiyalî hawara xwe digihêne Allah Allah gavayî de Allah Teala wa xilas kir anî bejayiyê rabû dîse jê re şirîka çêdikin. Îbadet ne ji wî re dikin, ji însan ne weke xwe re, ji van serok û mezinê dinyayê re, ji wa partiyê siyasî û layîqliq û demokrasî û komunîzm û sosyalîzmiyê ji însan ne weke xwe re taat û îbadet dikin. Şirîka jê re çêdikin, liyekfurû bîma ateynahum ew nîmeta ku Allah Teala li wa kirî dibine kafirê pê wê nankoriya wê dikin we liyetemetteû bila ji xwe re li vê dinyayê çend rojê dinyayê li keyf û zewqa xwe mêzênin fesewfe ye'lemûn ew ê pey re zanibin ka em ê çê ne serê wa de çend rojê dinyayê ya li keyfa xwe mêzênin bixwin û vexwin weke heywana Allah Teala dibê yetemetteûna dibê dixwin û dibexwin yakulûne kema te'kulul en'am bê çawa dewar dixwin ev jî wilo dixwin û dibexwin. Ew ê pey re zanibin ka mê çê ne serê wan. Ewelem yarew ma qey va kafira nabînin ev kafirê Mekkeyê û hemû kafir jî. Enne cealna heremen amînen ew axa herema Mekkeyê me wilo kiriye bi emniyet û ewleyî. Ev bajarê Mekkeyê Allah Teala wilo çêkiribû ku ji berê de jî di emniyet û selametiyê de bûn. Gund û eşîrî û bajarê derdora wê li hemû devera Faris û Rom êrîşî ser wa dikirin êrîşî ser wa dikirin lê bajarê Mekkeyê herb lê çênedibûn. Ve yetehattafu nnasu min hewlihim Însan li hawîdora bajarê Mekkeyê têne kuştin, têne êrîşkirin. Lê me ji bo bereketa Heremê Mekkeyê me wa parast ya em nahênin ku neyar êrîşî ser wa bikin. Yaw ma ev kafir ma vê nabînin, Efebilbatilî yu'mînûn we binî'metîllahî yekfurûn. Ma îmanê bi tiştê batil tênin û nî'metê Allah Teala red dikin, înkar dikin. Baweriya xwe bi tiştê batil tênin, ji xeyrî Allah diçin ji hinek însanê weke xwe re, ji qanûn û nîzamê wan re teslîm dibin û nîmetê Allah Teala jî red dikin, înkar dikin. Ve men azlemu mimmen iftera alallahi kezîb. Ma kê zalimtir heye ji wî kesê ku virra û bêbextiya li ser Allah Teala bike, şirîka jê re çêke, ew kezzebe bil heq. Yan vê heqiyê, vê Quranê û vî pêxemberê ku me şiyandiyê li virê biqulbênê, red bike û înkar bike. Ma zalim ji vî zalimtir meztir heye? Zalimê herî mezin ew e ku bêbextiya îftîra li Allah Teala bike, şirîka ji Allah Teala re çêke, heqê hakimiyetê, heqê qanûnçêkirinê, heqê Îbadetkirinê ji xeyrî Allah bide însan ne weke xwe û vê heqiyê, vê Quranê, vê qanûnê red bike, înkar bike. Lemma caehu piştî ku heqîqet ev Quran jê re hat û radibê hê jî vê Quranê red dike, înkar dike ma ji vî zalimtir kî heye? Mesela zalimê herî mezin ev e. Zalimê herî mezin ne ew e ku rajê darekî û li texê malê te, milkê te ji te bistênê. Ev jî zulm a. Lê zulma mezin ew e ku heqê îbadetkirinê ji Allah tenê re ya. Yanî ku îbadet ji qanûnê Allah Teala tenê re bike û ne ne ji wî re herê ji însanekî dî re îbadet bike zulma mezin, neheqiya mezin ev a. Ya û îbadetkirin heqê Allah Teala ya. Tu çima ji wî re îbadet nakî tu çê ji însan ne weke xwe re tu îbadet dikî? Tu qanûn û nîzamê wan li xwe qebûl dikî? Mece kes behsa vê zulmê nake. Însanê dinyayê hemû derdikevin dibê layîqliq, dibê demokrasî, dibê komûnîzm, sosyalîzm. Dibê em komûnîzmê qebûl dikin, em sosyalîzmê qebûl dikin, em layîqliqê. Ya zulma mezin tu dike ya. Tu behsa vê zulmê nake dibê deka yekî mesela malê min ji min standiya çima tu behsa vê zulmê nake. Ya tu zulmê dikî, tu zalim î. Zulma mezin tu dikê. Tu heqê Allah Teala jî standiye tu behsa wî nakî. Yekî heqê te ji te standiye tu behsa wê dikî. Elhamdülillah. Eleyse fî cehenneme meswen lil kafirîn Ma di cehennemê de cihê kafiran nîne? Belê wela heye. Allah Teala ji pirsê Ma qey cih nîne ji kafira re di cehennemê de? Ma qey cihê wan nîne? Belê belê cihê wan heye. Eleyse fî cehenneme meswen lil kafirîn Ma di cehennemê de cih ji kafira re nîne? Belê wela heye. Wellezîne cahedû fîna Ewanê ku di riya me de cîhad û xebat û berxwedan kirina, ji bo hakimiyeta dînê Îslamê xebat kiribin, cîhad kiribin, ha weke niha. Ha ev wazê ku em dikin ev jî cîhadek e. Cîhada bi ziman heye, cîhada bi bedenê heye, cîhada bi xwînê heye, cîhada bi mal û pera heye û cîhada bi sîlahê heye. Niha zeman zemanê cîhada bi ziman a. Divê ku misliman, alim derkevin bi zimanê xwe cîhadê bikin. Weke ku Pêxember aleyhîselatu weselam 13 sala li bajarê Mekkeyê ji wan muşrikê Mekkeyê re bi zimanê xwe cîhad dikir. Ne dewra sîlahê bû. Allah Teala wî 13 salî digot ya Muhammed sebir bike, ya Muhammed sebir bike, ya Muhammed wezîfa te tu bêje, teblîx bike. Got êdî hate Medînê, dewlet li wê dê ava kir, êdî Allah Teala izn û destûra wî da, got rajine sîlahê û bi wa kafira re hûn ê cîhadê bikin. Aydî Misliman jî divê got niha li hemû deverê dinyayê niha ne dewra sîlahê ye. Dewr dewra bi ziman e cîhadê bikin. Piştra goyîdî ew dewra Mekkehê xilas, dewr bû dewra Medîneyê dî bila rajine sîlahê wî dî bi kafirê ku me re herbê dikin weke Amerîka û Îsraîl, Avrupa ê ku bi Îslamê re herbê dikin îdî bila bi wa kafira re herbê bikin. Bi virra li ser navê Îslamê orguta DAIŞ'ê ava kirin Amerîka û Îsraîl. Û çû bi miletê Kurdê Misliman re ê li Rojhilata Navîn, li Iraqê, li Sûrî, li Kurdistanê çûn bela xwe li wa dan. Avana hege bira heqîqî Misliman bana wê çûbana bi Amerîka û Îsraîl, Ewropayê re herb kiribana. Nediçûn bela xwe li Kurdê Misliman û li Erebê Misliman nedidan. Herî dawî dî çûn bela xwe li Kurdê Êzîdî jî dan. Avane na. Îslam got dewleta Îslamê çêbû. Wê bi kê re herbê bikê? Kafirê got bi me re herbê bikin em jî em ê bi wan re herbê bikin. Kafir jî bê lê got niha bi me re herbê neke em jî pê re herbê nakin. Ya Êzîdî kafir jî bin hê bi misilmanan re herb nekirina. Kî bi misilmanan re herbê dike? Amerîka û Îsraîl, Ewropa dike. Ey DAIŞ hege bira tu misilman bana divê gote çibane bi wê re bi Amerîka û Îsraîl re te herb kiribana. Fêmû. Havanê got cîhad diriya me de kirina lenehdiyennehum subulena em ê muheqeq berê wa bidine rêyê xwe ve innallahe leme'el muhsinîn muheqeq Allah Teala bi muhsina rê ya. Yanî ê ku îhsanê bikin, ê ku îmanê bênin, îbadet ji Allah Teala re bikin, qenciyê bikin Allah Teala bi wa rê ya. Ah. Belê gelê temaşevana sûretê Enkebût li vê dirê bi dawî bû. Wa axiru dawana en elhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û mengawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê re bin û Rabbê alemê.